Stêrk TV êvara û bixêr temaşevanên hêja em bi bernameyek taybet bi stêrk taybet dîsa bi hev re ne. Îro mijara bernameya me ew pênaseya ku gelê Kurd gelê Kurdistanê gelekî bi kar tîne. Çapemenî, rewşenbîr, akademisyen, parêzvanê mafê mirovan ên Kurd, Kurdistanî bi giştî bi kar tînin. Xiyanet, xiyaneta PDK'ê, hevkariya PDK'ê ya bi dagirkeran re, bi taybetî jî bi dagirkeriya dewleta Tirk re. Em ê pê dakevin. Her roj tê gotin, her roj bi dehan caran tê behskirin, tê binavkirin. Lê ji ku dest pê dike ev hevkarî? Bi PKK'ê, bi rabûna PKK'ê dest pê kir ew xiyaneta wê an berî wê ye? Em ê wê bipirsin. Wê 19 pirsên me hebin. Wê bi vê re 23 Belge, wêne, dîmenên me hebin ku em ê nîşanî we bidin. Bi kê re em ê biaxivin, ji kê em ê bipirsin? Ji hevalê xwe yê rojnamevan Îkram Balekanî ku ev belge, ev dîmen, ev wêne ji bo me hazir kirine. Heval Îkram tu bi xêr hatî. Gelek spas. Hema yekser em dest pê bikin. Wek min gotî her roj tê gotin, her roj tê binavkirin gelê Kurd, gelê Kurdistanê dibê xiyanet. Ya pêşî çi bû? Bêguman pêşî em vê bibêjim niha belkî jî tiştê ku em bibêjin vegotina dîrokê ye, rastkirina dîrokê ye. Em bêjin ji pirtûka Mesûd Barzanî ku bi navê Notek ji bo dîrokê nivîsiye. Mînaka herî dawî ez bêjim ser Şengalê li di Mesûd Barzanî di pirtûka xwe de dibêje li Şengalê pkk û YNK revîn. Behsa alemê hemî ye. Belê. Rastî çi ye? Îja ji ber wê yekê ji bo wan şaşiya, wan tiştê dîrokê em rast bikin, em dixwazin behsa dîrokê ya rastî bikin. Mixabin em bêjin sala 1914 dewleta Osmanî li ber çavê Mela Mistefa Barzanî ku wê çaxê 13 salî bû, birayê wî yê mezin Şêx Ebdulselam Barzanî îdam kir. Mela Mistefa Barzanî çi kir? Bi salan e şîreta li zarokê xwe dike, şîret li Mesûd Barzanî kirin. Mesûd Barzanî herî dawiyê dest hevdîtina xwe û Silêman Demîr de Demîrel de gotibû ku bavê min dibêje yanî Mela Mistefa Barzanî gotiye kengê serê we kete belayê herina cem Tirka. Yanî gotine herina cem qatilê xwe. Belê. Tirka çima ew kiribû? Osmaniya gotibûn bila çavê Mela Mistefa bitirse. Li ber çavê wî birayê wî îdam kirin. Niha mala Barzanî, mala Mela Mistefa, zarokê wî tiştê ku dikin xiyanetê li bîranîna Şêx Ebdulselamê Barzanî dikin mixabin ew jî wekî. Ya pêşî bû yanî wisa weke ya ku hatî bihîstin ya pêşî ew bû. Niha dosyayek li ser ekranên temaşevanê me em bi wê dest pê bikin. Xiyaneta li Komara Kurdistanê helbet em dosya bi deng nadin tê behsa naverokayê bikê çi ye bi taybetî pirs ew e Hêmin Mukriyanî li ser Mela Mistefa Barzanî çi dibêje têkildarî Fetisandina şoreşa Rojhilatê Kurdistanê. Belê, bêguman niha temaşevan me temaşa dikin, belkî em vê rastiyê bibêjin pêşî berî her tiştî. Dema em vir de dibêjin Barzanî an jî filan em naxwazin bibêjin PDK, ji ber ku di nava PDK'ê de gelek şehîd hene, gelek kesê durist hene. Em naxwazin bibêjin hemû Barzanî mala Barzanî, ji ber ku kesê wek Ethem Barzanî, Eyûb Barzanî, kesên wek Şêx Evdilselam Barzanî ku hate îdamkirin hene. Em naxwazin Xedir li wan bê kirin. Mala Mistefa û zarokê wî ne mixabin. Niha Hêmin Mokriyanî kî ye? Hêmin Mokriyanî şairek e li Mihabadê dema Komara Mihabadê tê avakirin. Babe Şêx serokwezîr bû, Qazî Mihemed serokkomar bû. Hêmin Mokriyanî sekreterê Babe Şêx bû. Dibêje dema Qazî Mihemed diçe diçû ciyekî li ciyê wî li defter li ofîsa serokkomariyê kesek nobedar dima. Dêje wê şevê Dora min bû. Wê di ku de dibêje? Di bargeyê yaran de dibêje. Pirtûka xwe sala 1974 ê li dema herêma Başûrê Kurdistanê azad bû vê çaxê nivîsiye. Di vir de Hêmin Mukyanî dibêje, dibêje min ji bo komar kovara Kurdistanê gotarek dinivîsî, meqaleyek dinivîsî. Dibêje efserekî payebilind yê leşkerî hate odê, hevalê me bû dibêje destê xwe da radyoyê, konsantra min xira bû min nenivîsî, me li radyoyê guhdarî kir. Dibêje di radyoyê de dengê Tehranê diaxivî, bi kêfxweşî telegraf dixwendin, digotin eskerê şah kete Tewrêzê. Ji ber ku Komara Azerbaycanê jî şeqê hebû. Dibêje dema me dît Tewrêz ketiye, hatiye dagirkirin, dêje min zû xeber da Pêşewa Qazî Mihemed, Serokkomar, Wî jî ferman da hemû kes li mala wî kom bibin, hemû endamên Partî Demokratê Kurdistana Îranê. Dibêje me biryar girt wê şevê bi serokatiya Babe Şêx Serokwezîr, Konseya Leşkerî ya Parastinê ya Konseya Şer hate sazkirin. Me dibêje kabîneya şer saz kir, em ê berxwe bidin me biryar girt. Dibêje hê mora me lê xistibû, me biryar girt, em rabûn me dî endamekî mezin yê wê Konseya Şer baz daye. Kî bû? Hemû dinya dizane, Mala Barzanî bi xwe, Mesûd Barzanî bi xwe pirtûka xwe de behs dike, bi serfirazî dibêjin Mala Mistefa Barzanî çemê Erazê derbas kir çû Sowyetê. Mala Mistefa generalê şer bû li Mihabadê. Mixabin tevî 500 pêşmergeyî baz da di ser Rojhilatê Kurdistanê re ser çemê Erazê re çû Sowyeta ku xiyanet li komarê kiribû. Belê. Di vî warî de di eynî di çerçoveya vê dosya me li ser ekranê de têkiliya Mela Mistefa Barzanî û Şahê Îranê çi bû bi taybetî wê demê? Niha dema li Mela Mistefa Barzanî li Sowyetê bû, li Iraqê Ebdulkerîm Qasim li Iraqê derbekê hate ser kar sala 1958 Mela Mistefa vegeriya Iraqê. Vê çaxê dema Mela Mistefa li Sowyetê bû, Mam Celal û Îbrahîm Ehmed û kesên din PDK Iraqê aktîf kiribûn, komîteya navendî ava kiribûn, dixebitîn. Mela Mistefa dema vegeriya piştî derbeyê, dîrek xwest êdî dest danê ser PDK'ê, hemû tiştî bixe kontrola xwe. Li wê derê hat cara pêşî sala 1960 êrişî Hizbî Şûî kir. Cara yekem şerê yekem navxweyî êrişî Partiya Komünîst ya Iraqê kirin û piştî hingê Mela Mistefa têkiliya xwe bi Şahê Îranê re çêkir. Şahê Îranê jê xwest ku kesên bermaya komarê tesfiye bike, partiya Qazî Mihemed tesfiye bike, wî jî pêk anî. Bi wî awayî dest pê kir û şoreşgerên ku ji komarê mabûn ku pêşengiya wê jî Silêman Muînî dikir, Mela Aware dikir, yek bi yek tesfiye kirin. Li serê vê yekê Dixtor Qasimlo jî ji xwe behs dike, dixwaze em lê guhdar bikin. Em şehîd Doktor Qasimlo guhdar bikin hevalno. Dîmenê me yê sisiya, sisiyemîn bi navê Doktor Şehîd Şehîd Doktor Qasimlo em tev de guhdarî û temaşe bikin. ڕێژیمی شا و دارودەستەی بارزانی پێکەوە لە هەوڵ و تەقەلای کوژاندنەوەی ئاگری ڕاپەڕینی چەکدارانەی کوردستانی ئێراندا بوون. بارزانی لە لایەک چەکدارەکانی خۆی بۆ ڕاونانی تێکۆشەرانی حیزبی ئێمە دەناردە هاواری جاش و ژاندەرمەکانی شا و لە لایەکیش لە بنەوە بە ناوی دڵسۆزی لێی ڕادەسپاردن کە بگەڕێنەوە کوردستانی ئێراق و دڵنیابن کە مەترسییەک هەڕەشە لە ژیانیان ناکا. لە ساڵی 1347 دا ئەگەر لەولا کاک سولەیمان بە دەستی قوە چوماغەکانی بارزانی شەهید کرا، لەملاشەوە بە ماوەیەکی زۆر کەم تێکۆشەری بەناوبانگ مەلا ئاوارە گیرا و پاش سێ مانگ شەهید کرا. کاک سمایلی شەریفزادە لەگەڵ سێ کەس لە هاوسەنگەرەکانی لە ناوچەی بانە کەوتنە داو و شەهید بوون. کاک عەوڵای موعینی لەگەڵ پێشمەرگەی بەناوبانگ مینەشەم لە نیزیک قالوێ لە ناوچەی مهاباد شەهید کران و زۆر کەسیش لە پێشمەرگەکان لە پێکهەڵپرژان لەگەڵ جاش و ژاندارمدا گیانی خۆیان بەخت کرد. وەختێک بەشێکی زۆر لە بەڕێوەبەرانی بزووتنەوە لەنێوچوون، برا پێشمەرگەکان خۆیان بێ دەرەتان و بێ سەرپەرست هاتە بەرچاو، بۆیە کاتێک حەسۆ میرخانی بارزانی فەرماندەی هێزی کاوە لە ناوچەی پشدەر بە قەولی خۆیان لەسەر شەڕەفی بارزانی. Belê heval ez tiştek bixwazim ji hevalê me re jî dema bi dîmenê bê jî wê deng bin bi vî rengê me temaşe û guhdarî bikin. Hûn karibin hinekî dengê stûdyo ji bo me bilind bikin em jî baş bibihîzin. Çi dibêje Şehîd Doktor Qasimlo? Pêşe ser wî dîmenî diçke bêjim ser deng erê. Ew gotinên Doktor Abdurrahman Qasimlo di Qiyadê Muweqet pirtûka rûpera 13 de hatine gotinê ew di radyoya dengê Hizbê Demokratê Kurdistana Îran hatine xwendin û bi wî awayî Doktor Qasimlo behsa wê yekê dike dije Mela Mistefa Barzanî bi hevkariya Şahê Îranê Hemû bermayeyê dîrokî yên komarê dixwestin yek bi yek di holê rakin. Kesên ku wê derê şoreşgerî pêşengiya şoreşê dikirin yek wez Silêman Muînî bû. Silêman Muînî kurê wezîrê karê hundirîn yê komarê bû û bavê Siyamek Muînî ye ku niha hevserokê PJAK'ê wekî hûn dizanin hevserokê PJAK'ê bi berê niha di dewra pêşî. Di wê derê 15 gulana sala 1968 de Mela Mistefa Barzanî fermanê dide, wî çiyayê Ezmer li Silêmaniyê digirin, îşkence dikin, hevalê pê re dikujin, wî bi îşkencê dikujin, paşê cenaze teslîmî Şahê Îranê dikin. Cenazeyê Silêman Muînî li Mehabadê li bajarên din ên Rojhilatê Kurdistanê bajar bi bajar digerînin, ber gelmê li dar dikin, dadiliqînin, piştre gel nerazîbûnê nîşe dide, dîwara serbana tîne xwarê, dispêrin axê. Bi vî awayî yek bi yek Pêşengê Komarê ku Silêman Muînî wan biryara şer girtibû, şer dikirin û hemû pêşengê pêşmerge hemû girtin û 11 kes teslîmê Îranê kirin piştî Silêman û bi wî awayî pêşmergê mayî jî têk çûn. Qasimlo piştî hingê tê ser karê di Qasimlo li ber xwe dide. Ji ber wê yekê jî ji ber wan gotina ji ber vê helwesta Qasimlo heta dawiyê di komploya dijî Qasimlo de dibêjin destê wan heye. Yanî Mixabin. wek belge tiştek nîye lê her gotegot heye têkildarî şehadeta Doktor Qasimlo ku destê wan jî tê de heye. Erê. Ji ber ku bi wî awayî helwesta Qasimlo li hemberî wan tê zanîn. Ji ber wê yekê piştî heta Qasimlo sax bû nedikarîn demokratîk tesfiye kin bibine cem xwe. Piştî Qasimlo û Şerefkendî şehîd bûn, êdî Partiya Rojhilat ya em dibînin ku li cem wan niha îro bê çek dikin. Niha em behsa şehîd Suleyman Moînî bikin. Tu karibê tu hindik behs kir lê hindekî dî tu karibê behs bikê wêneyê şehîd Suleyman Moînî jî. Suleyman Moînî Bavê rêzdar Siyamed Moînî li ser ekranên temaşevanê me tê derheqê wê de çi bibêjî? Helbet ev temamî têkildarî fetisandina şoreşa Rojhilatê Kurdistanê ye. Bavê wî wezîrê karê hundir bû, bi xwe jî desteya ciwanên komarê de bû. Piştî komar hildiweşe, Silêman Muînî bi navê Faîq Emîn dest bi xebatê dike, xebateke dizî, neyênî tewê Qadir Şerîf, Îsmaîl Kemalî Şerîfzade, Mela Ehmed Şelmasî bi navê Mela Awere tê naskirin û Mihemed Emîn Serracî. Komîteyeke navendî ya sazkirina şoreşgeriya Hizbi Demokrat ava dikin, biryarê digirin dibêjin em ê dijî Îranê şerê çekdarî bikin. Li Rojhilatê Kurdistanê çalakiyeke li dar dixin, piştre îlana şer dikin. Hêdî hêdî zêde dibin, hejmara wan dibe 200 pêşmerge. Piştî wê yekê êdî şah ji Mala Mistefa Barzanî dixwaze, dibêje pêwîst e tu wan tesfiye bikî û piştre tesfiye dest pê dike. Me niha behs kir çawa girtin cenazeyê dane Îranê, bi wî awayî mixabin Em dewam vêce ev beşekî Kurdistanê bû xaka me ya pîroz Rojhilatê Kurdistanê li dijî beşên din jî dîsa tasfiyekarî dîsa xiyanet dikeve dewrê. Em ê behsa Doktor Şivan bikin wênê hevalê me wênê Doktor Şivan jî wênê me yê pênca ye belê. Tu yê çi bêjî derheqê wê de bi taybetî em behs dikin sernavê me jî bêbextiya li dijî Kurdan e. Me ji Rojhilat dest pê kirin ham derbasî kesekî pêşeng ku wê ji bo Bakurê Kurdistanê, ji bo azadiya Bakurê Kurdistanê tevgeriya ba derheqê qetilkirina Doktor Şivan û hevalên wî de. Gelek belge hene û tiştê ku dibêjim yek ji wan jî notek ji bo dîrokê pirtûka Mesûd Barzanî ye. Mesûd Barzanî di pirtûka xwe de dibêje, dibêje Silêman Muînî xayîn bû ji ber wê me kuşt. Çima xayîn bû? Ji ber ku li dijî te disekinî digot nefiroşe, digot xiyanetê neke, jê re dice xayîn. Her tim wisa kirine, her tim kesê dijberê xwe wekî xayîn bi nav kirine. Di vir de Mela Mistefa Barzanî notekê, peyamekê dişîne ji bo Amerîkayê. Dibêje bila bizane eger alîkariya me bike, me çawa Kurdên Îranê, nabêje Kurdên Rojhilat, me çawa Kurdên Îranê fetisandin, em dikarin Kurdên Tirkiyeyê jî bifetisînin. Piştî vê peyamê Mela Mistefa dişîne Diktor Şivan jî, Diktor Şivan kesekî ji Dêrsimê ye. Seîd Qirmizîtoprak ji malbata wî 55 kes di komkujiya Dêrsimê de hatibûne kuştinê. Di salvegera îdamkirina Qazim Şêx Seîdê Pîran de partiyek ava kiribû. Dixwest şerê çekdarî dest pê bike. Çûbû Başûrê Kurdistanê. Mala Mistefa Barzanî di komîteya navendî ya PDK'ê de biryarekê digire. Fermana wî radikin, îdama wî didine dengdanê. Ji nava 21 22 kes de 18 kes Dibêjin erê tewî wan Mala Mistefa Barzanî jî îmza dike, îdama wî îmza dikin, tewî du hevalê wî wan înfaz dikin. Dixtor Haco ku yek ji malbata Haco ye dibine ser vekî raporê edlî bide ka temam bûne an na. Dibêje ez çûme ser min cenazeyê wan kontrol kirin di pişta ser de lê dabûn û cenazeyê wan min okê kir û erê bi vî awayî ew jî dibêje bi fermana û belgesela wî jî heye kesê bixwazin temaşe bikin bi awayekî berfireh hatiye amadekirin. Li ser vê yekê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan Rêber Ocalan dibêje, Tiştê ku xwestin bîne tiştê ku anîne serê Dixtor Şivan dêje xwestin bîne serê me jî lê em bi hişyarî tevgeriyan me ew lîstik pûç kirin dibêje. Belê. Niha dîmenê xwe yê şeşa bînin ser ekranê em tev de jî lê guhdar bikin piştre me pirsa xwe bikin. Hevalê me bînin kerem bikin em guhdar bikin. Em çûn bo Bexda ku da pîrozbayiyê li Reîscumhûr û li hikûmetê bikin bi munasebeta Eyda Remezanê. Wextê ku em çûye wê cî, çend birader di gel min de bûn wek. Lêre ve min birqiyeyek wergirt ku ez zû bême ve çimkî lêre şol bi min hebûn. Wê roja ku min îxtiyar kirî bême ve paş nîvro bû saet sê ez derkeftim li Bexda. Belê. Dîmen têkildarî çi ye? Bi taybetî pirsa me suîqasta li dijî Îdrîs Barzanî, bavê Nêçîrvan e, çawa pêk hat? Niha di vir de gelekî balkêş e. Di salê sala 1970 de di meha duanzdehan de Îdrîs Barzanî bi fermana Mela Mistefa Barzanî diçe Bexdayê ji bo ku cejna Remezanê pîrozbayiyê bije Serokkomarê wê çaxê yê Iraqê. Bi wî awayî diçe wê derê. Îdrîs Barzanî kesayetiyeke şerker bû, yanî pêşmerge bû. şer dike, fermandarek baş bû û bala hem PDK'ê dikişand hem bala Mela Mistefa dikişand hem jî rola wî hebû. Birayê dayika wî û ya Mesûd cida ye. Kesên birayê wî jî deh kurê Mela Mistefa hebûn. Dayikê wan cida ne, çar jinê wî hebûn. Ji ber wê herê kurê Mesûd diya wî cida ye ya wî jî cida ye. Mesûd Barzanî hesûdî dikir li hemberî Îdrîs Barzanî. Îdrîs Barzanî ser navê Hikûmeta Başûrê Kurdistanê wê çaxê ku hatibû imzakirin, peyman hatibû li hev kiribûn, diçe wê derê, diçe Bexdayê hevdîtina pêk bîne. Balkêş e ku Mesûd Barzanî bi telefonê pê re diaxive, cihê dipirse tu li ku yî, tê kengî bê, ew jî dibêje deweteke sibê û diaxive nava xwe de. Piştre ya balkêş Mesûd Barzanî telefonê serokê polîsên Hewlêrê dike bi navê Şêx Riza Gulanî. Ji Şêx Riza Guranî re dibêje telefonê Îdrîs Barzanî bike bêje mamê te bendê te ye. Ji xwe mal bîne te berî niha pê re axivî te bigota kî tiştek heye. Di vir de Şêx Riza Gulanî telefonê Îdrîs Barzanî dike nabêje tiştê ku Mesûd gotiye nabêjê dibêje bi lez û bez Bexdayê terk ke derkeve ji Bexdayê. Îdrîs Barzanî jî dibêje dibêje min re peyamek hat ku ez bi lez vegerim dibêje. Di vir de Mesûd Barzanî di pirtûka xwe de behs dike wê yekê dibêje Îdrîs Barzanî bi mucizeyê xilas bû. Lê behsa wan tişta dike û Mesûd Barzanî dibêje min ji re gotiye were mamê te benda te ye lê Îdrîs Barzanî wisa nabêje. Îdrîs Barzanî dije ji min re gotin zû derkeve zû were. Bir dengê wî jî heye. Di vir de tiştê balkêş Mesûd Barzanî xwezê Zêbarî ye weke em dizanin lê di navbera mala Barzanî û eşîra Zêbarî de xwindarî heye. Şerê eşîrtî hevkuştina Ehmed Axayê Zêbarî sala 1959 ji aliyê mala Barzanî ve hatibû kuştin. Mesûd Barzanî dixwest bi tîrekê li du nîşana bide. Hem bi destê xalanê xwe, bi destê zêbariya Îdrîs Barzanî bide kuştinê ser rêya xwe rake, hem jî bi zêbariya re bêje lê ez pişta we me, binêrin. Wisa nîşan bide. Lê Îdrîs Barzanî çi dike? Îdrîs Barzanî dema dikeve şikê an jî behs jê re dibêje, bi wesayîta ku Serokkomarê Iraqê xelat dabû Îdrîs Barzanî, bi wesayîta xwe nayê Mercedesek bû, nobedarê xwe, şofrê xwe û şiwêrmendê xwe dihêle Bexdayê dihêle, bi wesayîteke din bi lez û bez ji Bexdayê derdikeve saet sêyê piştî nîvro, şeşê meha danzdeh sala 1970. Bi lez û bez derdikeve lê kes nizane ne Mesrûr Barzanî dizane derketiye ne jî kesê din dizane ne jî ew kesê ku êriş bikin. Gotiye zê heme dewetê. Saet şeşê meha şeşa. Belê. Saet dehê şevê di dewetê de wesayît tê. Mercedes Îdrîs Barzanî tê. Belê. Ji sê aliya we êriş dikin. Îja Mesûd Barzanî dibêje ji eşîra Zêbarî, Sûrçî û Eherkî bûne. Ew sê eşîr 50 gule li wesayîta Îdrîs Barzanî dikevin. Şofrî wî tenê Keleşînkov û keviya xwe diparêze. Polîsê ku tê de bûye fermandarekî wê çaxê bi navê Hemîd Berwarî bûye. Û şêwirmendê Îdrîs Barzanî yê bi navê Ezîz Mihemed û şofrê wî bi nasê bi navê Hisên Kawanî tê de bûne. Di vir de Hemîd Berwarî fermandar bûye, birîndar dibe bi giranî, yê dij xilas dibin 50 gule lê dikeve. Lê dema Îdrîs Barzanî vedigere Kurdistanê, Mesûd Barzanî şok dibe, bi lez û bez dibêje filan kesî kuştiye, tu ji ku dizanî eyran tu ne li ewî de bûyî, tu ne li Bexdayê bûyî, tu çawa dizanî? Xwe vir de dide dest. Mesûd Barzanî çi dibêje? Navê Latîf Zêbarî û Mihyedîn Herkî dide. Dide piştre Seddam nameyekê diçine ji Mela Mistefa Barzanî re, bi caran dije birayê min ê hêja Mela Mistefa Barzanî çi destê Be'sê wî de tune ye, kesê ku seqes kirine li dijî aştiyê bûye û nizam çi bûye, bi wî awayî Belê. wan kesa digirin. Latîf Zêbarê û Mihyedîn Herkî digirin. Mesûd Barzanî di pirtûka xwe de, di beşa sêyem de dibêje Latîf Zêbarê û Mihyedîn Herkî caş bûn. Wan wekî caş bi nav dike her tim Belê, dike belê. û piştre wekî ev dike. Û piştre Sala 1981 ê ku piştî çend sal ceza dane wan û ceza dane kesên din û ebed dane hin kesên din, gelek kes ketine naxwazim dirêj bikim. Piştre Mihyedîn Herkî sala 1981 ji aliyê Mala Barzanî ve tê kuştin û herî dawiyê dema erdheja Başûrê Bakur çêbû ya Semsûrê û Melatyê li wê Cewer Axayê Herkî Ji Entabê vedigere Başûr, vedigere Iraqê, dîsa Mala Barzanî dixwaze bikuje. Derkete hemberî bi dehan televîzyonan bi mîkrofon hebûn, got ku dixwazin me bikujin, ez serê xwe ji wan re natewînim, hêj xwendariya wan dewam dike. Belê. Şikayet kir li Dadgeha Navneteweyî û Dadgeha Amerîkayê jî doza wan dewam dike. Belê, ji xwe me wek nûçe jî me ew da. Niha me dîsa li Îdrîs Barzanî vegerin. Em berê xwe bidin pêvajoyeke din bi taybetî gelek qala wê tê kirin, pêvajoya aşbetal. Dîmenê me yê heftan ango wêneyê me yê heftan. Belge ye, rojnameyeke, belê rojnameyeke çawa tasfiye kirin Mela Mistefa Barzanî bi vê yekê bi bi biryara aşbetalê ango em bêjin. Niha seve Mela Mistefa Barzanî gotiye karê min temam e, yani dibêje îşê min xilas êdî. Belê. Rojnama Îranê kiribû manşet. Bi wî awayî çi dibêje? Sala 1975ê 100,000 pêşmerge hebû. Wê derê bi herêmeke Federal hebû, herêmek hebû, pêşmerge hebûn, hêz hebû. Di şeşê Adara 1975 an de Seddam Husên û Şahê Îranê li Cezayirê peymanekê mor dikin, wekî peymana Cezayirê tê nazîn, tê zanîn. Di vir de Şahê li hev dikin, Iraq dibêje em ê beşek ji Şatul Ereb Ku ciyê ku Dicle û Firat digihîjne hev. Çemê Dicle û Firat digihîjne hev wê derê. Ser wê derê şerê wan bû, nakokiyan hebûn. Dibêje em ê beşekê bidine we. Beşekê dide Îranê. Îran jî têkiliya xwe bi Mela Mistefa re dibire û baş bang li Mela Mistefa Barzanî dike. Şahê Îranê dibêje êdî hevce nake ez piştgirî name we. Hûn dikarin an teslîm bibin an jî bine Îranê. Lê hûn dikarin pêwîst e hûn çekê xwe danin. Belê. Mela Mistefa Barzanî jî dibêje karê min xilas, em jî miletê te ne, te çi bêjî ji bo şahê Îranê, ji bo gelê Îranê çi baş be ji bo me jî baş e û 100,000 pêşmerge tesfiye dike. Di vir de ji bo em bizanin ka Mam Celal jî dibêje Belê. Em bê bînin ser ekranên temaşevanên xwe bê Ekranê ez Belê em bînin ser ekranên temaşevanên xwe ya dorê pêvajoya aşbetal Dîmenê dûa ye, belgeya dûa ye eynî sernav dewam dike hevalno. Em guhdar bikin bê Mam Celal çi dibêje, em şîrove bikin. ئەمەش پیسترین خیانەتیانە گەورەترە زۆر لە ئاشبەتاڵەکەی کە وەختی خۆی کردیان و 100,000 پێشمەرگەی کوردستانیان بڵاوە پێکرد و پارە و پولەکەی شۆڕشیان دزی و فڕاندیان و بردیان بۆ بانقەکانی ئەمەریکا و ئەوروپا و میللەتەکەشمانیان خستە ژێر حوکمی ڕەفتار فاشستی بەغدا. 100,000 پێشمەرگەی کوردستانیان بڵاوە پێکرد و پارە و پولەکەی شۆڕشیان دزی و فڕاندیان و بردیان بۆ بانقەکانی ئەمەریکا و ئەوروپا و میللەتەکەشمانیان ئەڤان نۆز خستە باوەر ژێر دکەم حوکمی ڕەفتار بەسە ئەم فاشستی بەغدا. هنێکی سەر باخڤن یان پەیاما پێویست یا ئەو کو کو بجا بەلێ. 100,000 پێشمەرگە تەسفیە kirin، pereyê şoreşê jî birine bangê Amerîkayê û Ewropayê dibêje. Di vir de Dixtor Mehmûd Osman hem dixtorê taybet yê Mela Mistefa Barzanî bû, hem jî endamê Komîteya Navendî ya Partî Demokratê Kurdistana Iraqê bû. Dixtor Mehmûd Osman hê jî sax e Belê. û gelek cara daxuyandine me TV de cî. Dixtor Mehmûd Osman çi dibêje ser bûdce û ser vê rewşê? Dibêje me îspat kir ku dinyayê re em kêrî tiştekî nayê. Dije çima? Dije tiştê destê me de heyî. Ti kes alîkariya me neke, me dikarî şeş meha em şerê dewletekê bikin dêje. Sedema dibêje. Dibêje wê çaxê destê Mela Mistefa Barzanî de 24 milyon dînarê Iraqê wê çaxê hebû. Dibêje 100,000 pêşmerge ku 60,000 pêşmergeyên aktîf û 40,000 jî milîsên amade bûn. 15 milyon gule û fişekên cûr ber cûr hebûn. 500,000 guleyên topan, pênc sed nîw milyon ha guleyên topan. Yên cûr be cûr û xwarin û vexwarineke zêde ku têra şeş meha dike dibêje me dikare em ber xwe bidin. Lê çi kirin rojekê de rabûn Mela Mistefa Barzanî ji wan re dibêje çi rê tune an teslîm bibin an jî birawin. Bi xwe rabû zarokê xwe malbata xwe rakê çû Tehranê li Kerecê bajarê Kerecê li kêleka Şahê Îranê rûnişt. Şahê Îranê kê bû? Qatilê Qazî Mihemed bû. Li wê derê em ne dîrokê de belge ne her kes dizane. Hetanî şoreşa not û yekê jî Mela zarokê Mela Mistefa û Mesûd Barzanî û tevî Mesûd Barzanî hemû wê derê bûn li Kerecê bûn. Belê. Niha me behsa ya dorê de bikin bê wêneyê bê dîmene komkujiya Hekarî ya li dijî Yenekê. Bi wî sernavê bêbextiyên li dijî Kurdan. Tê derheqê wê de çi bibêjî bi taybetî? Niha me behs kir Mela Mistefa got teslîm bibin an jî baz in rêke tune ye. Lê di vir de Îbrahîm Ehmed, Mam Celal, kesên din pêşmergeyên ku gelek pêşmergeyan tiharkê xwe kuşt qebûl nekirin teslîm bûn. De aşbetalê ve girêdayê hevalê me wê wê bidin belê belê. Em negihîştine vê mijarê me kêliyek din berê xwe bidin vê mijarê. Belê belê. Ew piştî belê. Eynî mijarê eynî girêdayê. Vê çaxê çi dibêjin Mam Celal ji xwe dije me aşbetal bi wan de betal kirin. Qebûl nakin dijin em teslîm nabin em çima teslîm bin. Em dikarin ber xwe bidin. Radibin Yekîtî Niştimanî Kurdistan yenekê awa dikin êdî. Partîka nû çêdikin. Partîka nû çêdikin pişmergeyê xwe pişmergeyê wan ji Rojava tên li ku tên derdikevine çiya li çiyayê Hekarî bi cî dibin. Di vir de bermayên ku çûbûn mala Mela Mistefa Barzanî filan dibêjin em çawa qebûl dikin çawa Celalî wisa dikin wara dibêjin Celalî û alîgirên Mam Celal in qebûl nakin dibêjin em qebûl nakin û radibin hêzekê çêdikin bi Samî Abdurehman dikine fermandeyê wê diçin li wê derê çiyayê Hekarî bi alîkariya Tirkiyê bi alîkariya Tirkiyê li çiyayê Hekarî dora pêşmergê yenekê digirin. 800 pêşmerge tê de ye. Berê wê jî komên pişmergeyê ji Rojava hatibûn kuştibûn lê ya Hekkarî meşhûr e. Di vir de 800 pişmergeyê dorpêç dikin. Bi alîkariya balafirên Tirkiyê 700 pêşmergeyê qetliamê de dikujin şehîd dibin. Elî Eskerî navdar e. Elî Eskerî fermanderê YNK'ê dikeve destê Samî Evdirehman û hêzên PDK'ê yê ku bi çaxê qeyadê muweqet digotin hêzeke demkî xwe re ava kiribûn wekî hêza demkî. Samî Evdirehman çi dibêje? Bi soranî dibêje dije piyayî piyawî gewre bi çekî gewre dikujrê. Yanî çi? Dije zilamê mezin bi çekê mezin têne kuştin. Elî Esker Elî Eskerî fermanderê YNK'ê bi mûşekê lê bi fuzê lê didin çi ye bi RPG bi hêzên silaheke mezin. Ê roket e, bi roketê lê didin fermandê wan dikujin. Di nava wan de yek jî Mala Bextiyar jî di nava wan de bû çaxê xilas bû. Çend pêşmerge xilas dibin hinek jî têne girtinê teslîmê Tirkiyê dikin bi salan li zindanê dibînin. Ew weke komkujiya Belê. Şerê wan bi wî awayî tê fetisandin, dewam dike hetanî salên 86 û hetanî salên notî bi caran şer kirin di nava YNK'ê de ew jî wekî komkujiya Hekariyê tê naskirin mexabin. Em berê xwe bidin belgeya xwe ya nehemîn têkildarî cara duyemîn fetisandina şoreşa Rojhilatê Kurdistanê çawa pêk hat. Em pêşî dîmenê xwe bînin ser ekranên temaşevanên me. Dîmenê pêşî belê Elî Ewniyê serkirdeyê PDK'ê kam guhdar bikin. گەل ئارتێشی بە هاریکاری ئێمەش دەکوێ جمهوریەتی ئیسلامی لە بە رهبەری قیادەی ئیمام خومێنی وەختی ئێمە هاتن هەرە دوژمن زۆر بی لەوێرە و تەقریبەن ئەوە دو مانگی ئێمە لەوێرێنە ئەو مەنتەقە هەموو پاکسازی کردنە و دو جارەش دوژمن هاتووە زۆر هاتە و محاولەی کردووە کە ئەو مەنتەقە لە دەستی مە بینە دەرێ الحمدللە ئێمە ناجح بینە و بەسەرکەتنە بە هەر وەسا هاریکاری ئێمە دەکەن جمهوریەتی ئیسلامی پاسدار و سەرباز و تۆپخانە و حەتا ئەو وەختەکی هەواپەیمانژی هات هاریکاری مە کرد ئەرزاق بۆ مە ئاوێت و گەلەک هاریکاری مە دەکرد. ئەوەی ددن دێن دوژمنێ دە شەری لەگەل مە دەکەن تایبەتی دیموقرات جلال تالیبانیە و ئەوانەی یە ئیراقن و هەمووانێن لەگەل مە شەری دەکەن. ئێمە حزبی دیموقراتی کوردستانی عێراقن بە رهبەری مەسعود بارزانینە و لەگەل مەسعود بارزانینە و مەسعود بارزانیژێک هەر لەگەر جمهوریە ئیسلامیە موافقەتی کرا کە بە رهبەری ئیمام خونیمینی لە هاریکاری موستەزعەفانە و هاریکاری جمهوریەتی هاریکاری مەیە هاریکاری مەسعود بارزانی پەیامە وەلا بۆ پاسدار. Ez bawer dikim bas e tişta hat fêmkirin hat fêmkirin ev ew Elî Ewnî ye ku di vê dema nêz de got bang li dewleta Tirk kiribû gotibû werin serkirdeyên PKK'ê em gotina wî dibêjim werin rêveberên PDK'ê pêşengên PKK'ê bikujin kerem ke tê derheqê vî dîmenî piştî çûna şah Şoreşa Rojhilat cara duyemîn çawa hat fetisandin? Ew dîmen piştî hingê ye ji xwe em e got ya Mala Mistefa Tewê Zarokê hat çû cem Şah li Kerecê. Piştî Şah çû Xumeynî hat, rejîma Xumeynî hat ya Îslamî ya Îranê. Wê carê zarokê Mala Mistefa bûne şirîkê wan ca. Wê carê ji ber ku Rojhilat kete destê Kurda. Rewşeke niha li Rojava heye, li Rojhilat çêbû. Ji ber ku valahiyek çêbû, Şah baz da, wê valahiyê de Kurda bajar girtin. Yanî bi awayekî de facto herêmeke azad çêbû. Vê carê şahê Îranê çûbû Xumeynî bi riya Mela Mistefa, zarokê Mela Mistefa Barzanî bi riya wan kesa ê şerê wan kir. Şerê komelê kir, şerê demokratê kir. Dixwe dije ji nabêje Kurdê Rojhilat, dije Kurdê Îranê dijminê me behsa dijmin dike. Dije Kurdê Îranê Qasimlo bi wî awayî dije dewam dike. Behsa Mam Celal jî dike ez bawer dikim dor de. Şerê wan ji xwe dewam dike berê jî piştî hevkariyê me got dest pê kiribû. Bi salan dewam kir. Niha em li Mistefa Hîcrî guhdar bikin an em bisekinin tê bi tiştek bêjê. Di vir de yanî piştî wê yekê Wan şer dikir, wan dibêje me bajar me ew dere paksazî kiriye, yanî çi paksazî kiriye? Dije me herêm paqij kiriye. Çi paqij kiriye? Dijmin. Dijmin kî ye? Kurd in, Rojhilatî ne, pêşmerge ne. Ji ber wê yekê wê çaxê niha sekreterê giştî yê PDK Îranê ye Mistefa Hicrî wê çaxê bi Associated Press re bi AP re diaxwe. Em guhdar bikin, em guhdar bikin hevalno. Ya Mistefa Hicrî, belê em guhdar bikin. دەستەیەکی دیکەیان کە دارودەستەی بارزانی و ئێستا بە وەسیلەی کوڕەکانی بارزانی ئیدریس و مەسعود ڕابەرایەتی دەکرێن دەکرێن ئەوانە بوونەتە مزدوری ڕژیمی خومەینی و لە هەموو شەڕەکانی دژی ئازادیخوازانی ئێران لە کوردستاندا بەشدارن. Kerem ke tê çi bêjî derheqê vê peyamê vî dîmenî. Dîmenekî dîrokî ye Associated Press weke te gotî ajanseke navneteweyî ye. Xwe de xwend da bi Fransî tercüme dikin belge ne hemû tiştê di vir de tiştê ecêb yanî tiştê wisa nin belgê wisa nin ku pêwîstî bi şiroveyê tine bi rastî. Yanî bi xwe hemû tişt li ber çawa ye çi kirine çawa komkujî ew bû cara duyem ku li Rojhilat şoreşê difetisînin bi wî awayî. Belê belê. Mistefa Hicrî behs dike, dibêje zarokên Mela Mistefa Barzanî ne, dibêje Îdrîs Barzanî û Mesûd Barzanî bi wî awayî dibêje pêşengiya pasdara Îranê dikin, şoreşa Rojhilat difetisînin, komkujiya pêk tînin bi wî awayî mirov nizanin gotinê çi bêje, gotin ser namîne bi wî awayî Qasimlo li dij wan derdikeve. Em ê dîsa li vê vegerin. Mesela me dîmen jî hebûn lê me hazir nekirin vê taliyê tasfiyekirina hêzên Rojhilat li Başûrê Kurdistanê. Dîsa Mistefa Hicrî heye. Em ê dîsa li wê vegerin niha heke te ew qedan dibê ev beş qedan dibên berê xwe bidin wê peymanê. Ji ber ku dema me kêm e ji ber wê ez ecele dikim erê. Belê. Nizanim erê çi qas dema. Spasna kurt û cewherî ye pir xweş pir baş derbas dibe saet xweş. Niha em berê xwe bidin wêneyê xwe yê dihan em bînin ser ekranê tevî sernavê xwe li dijî xiyanetê hewldanên yekîtiyê. Ango hewldana yekîtiya neteweyî di nava Kurdan de bi taybetî hewldanên Rêber Apo ji roja roj ve tên zanîn, peymaneke ku sala 1982 duyan di navbera Îdrîs Barzanî û Rêber Apo de bû, çi bû ew peyman, naveroka wê çi bû? Em bi kurtî em bêjin bîra temaşevanê xwe bixin. Niha dema ya mesela me behsa Doktor Şivan dikir, me got gotineke Rêber Ocalan me wanî bîr got dibêje tiştên ku xwestin anîne serê Doktor Şivan xwestin bîne serê me, me tedbîrê xwe girtin dibêje. Birêz Ocalan hemû şopan dît çawa dibe, ku derê şer dikin, şerê şûiya kirine, şerê demokratê kirin, şerê komelê kirin, şerê YNKê kirin, şerê her kesî kirine. Ji bo ku ew şer çênebe, ji bo pêşiya wê yekê bigire, li ser navê PKKê Mehmet Qerasungur, Mehmet Qerasungur dişîne Îranê, ji ber ku Îdrîs Barzanî, Mesûd Barzanî hemû li Îranê bûn. Dişîne Îranê ser navê PKKê Mehmet Qerasungur bi Îdrîs Barzanî re hevdinekê pêk tîne, dibêje Birêz Ocalan wisa dibêje, em dixwazin peymanekê çêkin, êdî şerê Kurdan heram bikin. Çi dibe bila bibe em li hev bikin. Qerasungur û Îdrîs Barzanî ser deh xala li hev dikin. Piştre vedigere cem Rêber Ocalan. Rêber Ocalan careke din xaleke din lê zêde dike, dişîne û bi hev re tên û diçin hevdina pêk tînin û Felekedîn Kakeyî jî tê, Îdrîs Barzanî diçine cem Rêber Ocalan careke din. Û wir de Mehmed Emîn Pencewînî behs dike. Dibêje Îdrîs Barzanî ji Ocalan re got, Hê sax e ji xwe Mihemed Emîn Pencewînî. Belê hîç sax e. Dibêje ji Rêber Ocalan re got, Fikra komînîzmê li pêş e, em li Îranê ne, pirsgirêk çêdibin bi me re, em hinek xwe nerm bikin hinekî. Mehmet Emîn Pencewînî li gorî wî dibêje Rêber Ocalan ew bersiv da Îdrîs Barzanî. Gotiye ew ne tiştekî wisa ne ku neyê qirakirin. Em dikarin her tim hemû xala biguherin lê xala herî girîng di vir de me şerê Kurda heram kiriye. Ya herî girîng em vê xalê biparêzin, wekî di hûn serbest in çi dinivîsin binivîsin di xalê deh xalê dide. Lê xala sereke ku me şerê Kurda herem kiriye ge ew xal ji bo me ew esas e gotiye. Îdrîs Barzanî jî diçe vedigere ji ber ku piştî Mala Mistefa dî Mesûd Barzanî serokê PDK'ê bû. Hê peyman nehatiye erêkirin tên diçin Îdrîs di prensîb de li hev kirine. Piştre sala 83 ye temîn dikim Mesûd Barzanî diçe Şamê cem Rêber Ocalan wî derê îmza dike êdî peyman dike miriyetê. Di vir de Tişta ku PDK her tim dikir, her tim xwestiye asteng bike pkk şerê Tirka neke, şerê Tirkiyê neke. Ji ber ku hîç dest pê nekiribû. Her tim hewl didin, dijin şer nekin, gere wan bi siyasetê bikin, her tim wisa dikin. Lê pkk guhê xwe nadê, 15 tebaxa 84 e dest bi şerê çekdarî dike ku wekî pêngawa yekem ya şerê çekdarî di Erûhê dest pê kir bi pêşengiya Fermandar Egîd. Di vir de hê dewam dike. Piştre tiştê Ecêb diqewime. Me got ke sûqesta li dijî Îdrîs Barzanî, Mesûd Her Barzanî her tim dixwest. Li derdora Urmiyê sala 87 bi jehrê Îdrîs Barzanî dikujin, piştre dibêjin krîza dil, dilê wî sekinî ha mir. Weke mirineke xwezayî radigihînin. Genc bûye dibêjin dilê wî sekinî. Nizanim ecêb e. Her tim dilê wî sekinî, dilê wî nakê sekinî, dilê felaken sekinî. Her tim dilê wan disekinandin. Bi wî awayî birin Îdrîs Barzanî cem cem Mela Mistefa Barzanî li Şinoyê li nêzî Urmiyê veşartin. Ji bo ku Piştî Îdrîs Barzanî ji holê rakirin, êdî kontrol kete destê wan. Êdî hêdî dina alozî derxistin. 87 piştî Îdrîs Barzanî tê kuştinê. Êdî yek bi yekcarî Mesûd Barzanî bi Tirkiyê re hevtina çê dike, bi hemû rêveberên wan re tê û diçe û şerê çekdarî dine destpêkirinê bi şênga Tirkiyê dike. Şerek 92 û dewam dike heta 97 bi wî awayî navber navber car cara êdî operasyonên Tirkiyê beşdar dibin şer dikin tê zanîn belkî em piştre behs bikin. Şahidê em ê behs bikin bi taybetî ji 92 em ê dest pê bikin. Berê wê me behsa Îdrîs Barzanî kir ez vê hinekî ser bêjim dirêj kim ji bo ku şerê pêşmergeyên Rojhilat bikin Îdrîs Barzanî ji ber ku me got Êdî şerê Kurda heram kiribûn, Birêz Ocalan re axivî bûn, li hev kiribûn, şerê Kurda gire neyê kirinê. Îdrîs Barzanî fermandarekî şer bû, dikarî rola wî hebû, dikarî pêşengê bike, pêşmergeya gotina wî dikir. Lê asteng bû li pêşiya Mesûd Barzanî. Dema ew astengî rabû, rabûn çi kirin? Rehm li gora bavê xwe nekirin. Li gora Mela Mistefa û gora Îdrîs Barzanî derxistin. Ew Elî Ewnî û nizam kî û kî û filan li Şinoyê gora wan derxistin, hestiyê wan derxistin, rabûn ji pêşmergeyan re gotin lê birênin Hizba Demokrat û Komelê û Kurdên Îranê gora Mela Mistefa derxistiye ger em şerê wan bikin. Yê ku rehmê li bavê xwe neke, li gora wan neke, lê binê re bi komployê wisa dikin. Îro dikarin bazarê Hewlêrê jî bişewitînin, îro dikarin tiştê din jî bikin, dikarin kadroyê xwe jî bikujin, bêjin PKK kuşt, bêjin nizam çi kir. Yê ku gora bavê xwe derxe dikare her xirabiyê bike. Bi vî awayî mixabin Pêşmergeyên ku nedixwestin li dijî Rojhilat şer bikin, bi van komployê bi wî rengî gor derxistine, sor kirin careke di berdana pêsîrê û bi salan şer dewam kir. Niha şahidê vê peymanê te di nava xaftina xwe de behs kir. Hevalê me bînin ser ekranê wêneyê me yazdeha tevî sernav Kuştina Felakettîn Kakeyî rojnameyek ser ekranê tu behs bike. Ew rojnama welat e. Belê. Li başûr derdiket. Felakettîn Kakeyî şahidê wê bûyerê bû. Yan vê peymana ku hate behs kir. Vê peymana ku di navbera Îdrîs Barzan de hatibû imzekirin û Birêz Ocalan de. Birêz Ocalan di 2013 an de jî careke din mesaj şandibû ji Nêçîrvan Barzanî re gotibû em esas digirin peymana ku me bi bavê te re çêkir. Felakettîn Kakeyî şahidê wê yekî ye. Niha cara yekî ez li vir dibêjim. Min li vir bername çêdikir ser Rojava Başûr. Dema not derketin Birêz Ocalan behsa wê peymanê kir, min telefonî Felakeddîn Kakeyî kir. Min got Birêz Kakeyî, Birêz Ocalan wisa dibêje, Kakeyî, Felakeddîn Kakeyî rewşen, Wezîrê Rewşenbîriyê ya Başûrê Kurdistanê bû. Ti caran nedigot Abdullah Ocalan, nedigot nam çi, digot Heval Ocalan. Her tim bi wî awayî nêzîk dibû. Min got Rêber Ocalan bi wisa dibêje hûn şahidê wê peymanê bûne. Got rast e, ez şahidê wê peymanê bûm. Min got ez dixwazim tu beşdarî bernameyê bibî, tu behs bikî. Got ser sera ser çawa. Me li hev kir, em sibê bernameyê çêkin. Sibê ez rabûm, gotin dilê Felakedîn Kakeyî sekin ye, di ofîsa xwe de miriye. Di vir de ew. Ev suîqasteke yan bi gor. Suîqast, ji bo çi dibêjim suîqast e? Yek ev, yek ev keça wî Liza Kakeyî ye. Di rojnama welat de dibêje Mesûd Barzanî ji bavê min aciz bû û PDK jî qet naxwaze behsa ew bike. Rabûn ser navê keçikê. Daxuyaniyek di çapmeniya xwe de dan, gotin ew daxuyaniya ku di rojnameya welat de derketiye ne ya min e, keçikê ser navê keçikî. Keçik telefûnê rojnameyê dike, dibêje ji kerema xwe re dengê xwe nekin, eger hûn tişkî bibêjin hûn îtiraz bikin, çawa bavê min kuştin yê min jî bikujin. Bi wî awayî ew dike. Felakedîn Kakeyî ji bilî wê pêşengiya peyma pêşengiya pêşengiya Kampanya imza ji bo Ocalan îradeya min a siyasî ye. Azadiya ji bo Ocalan pêşengiya wê dikir. Li Başûrê Kurdistanê belav kir. Li heta Felakedîn Kakeyî bû pêşeng ku Nêçîrvan Barzanî bi xwe jî got ji bo azadiya Ocalan ez vê imze dikim. Imze kirin. Felakedîn Kakeyî konferansek çêdikir. Felakedîn Kakeyî bi xwe fîlozof bû yanî felsefe xwendibû. Digot Ocalan rêberekî fîlozof e. Ez ê li Hewlêrê Platformeke niqaşê ava bikim, em ê fikr û ramanên Ocalan niqaş bikin, Azadiya ji bo Ocalan konferansa zanistî ya Ocalan li Hewlêrê amade dikir. Felakedîn Kakeyî pêşengiya wê dikir. Hem ji bo wê konferansê asteng bike, nehêlin fikrên Ocalan bêne niqaşkirin, hem ji bo beşdarî wê yekê nebe, wan xala eşkere neke, peymanê eşkere neke û hem jî ji ber ku her tim nêzî PKK'ê dihate dîtin, wekî heval Ocalan bi nav dikir, xwestin ji holê rakin û gotin dilê wî sekiniye. Ti nexweş ke û ti nebû keçik jî dibije. Mîna Îdrîs Barzanî dîsa. Keçik erê dije dilê wî sekinî bû herkêşe ne nexweş e ne çi ne. Yeke ne eger tiştek çi bûye bibe cem dixtor veke ka çi ye. Nehiştin ew jî çêbe. Bi wî awayî behs jî nekirin û bêdeng kirin. Niha em ji not û hefta te behsa not û hefta kirin salek beriyayê vegerin. Not û şeş her sal behsa wê tê kirin. Bi taybetî Yekîtî Niştimanî Kurdistan yeneke gelekî qala vê salê dike. Em Yekser hem em dîmen dîmenê xwe yê pêşî bi banga Mesûd Barzanî tankên Saddam ketin Hewlêrê dosyaya hevalno em wisa deh saniye li wê dosya xwe guhdar bikin beriya vê ye. Beriya vê ye bi banga Barzanî tankên Saddam ketin Hewlêrê yê duwazdemîn. Heval karibin amade bikin bi taybetî. Nebêjim dikarim behs bikin heta tê dîmen. Belê yanî wêne hene bi ber wê em dixwazin bi dorê herin. Ew dîmen ji Belê dîmen e. Belê dîmen hazir bû. Em deh saniye lê guhdar bikin ji destpêkê ve bê çi dibêjê. Televîzyona fermî ya Iraqê nameya Mesûd Barzanî xwend û ev îxaneta wan eşkere bû. وقال السيد مسعود البرزاني في رسالته ان المؤامرة اكبر من طاقتنا لذا نرجو Bas e. Tenê ji bo delîl Bas e. erê. Keke tê çi bêjê çi dibêjê di vê dosyeyê de bi taybetî têkildarî Weke di nava xelkê Başûr, gelê Başûrê Kurdistanê de weke xiyaneta herî dema nêz tê binavkirin. Wekî dijî dijin 31 ab li Başûr, yanî 31 tebaxê. Belê. Roja meha bê yanî sala meha heşta erê. Meha heşta 22 yê mehê Mesûd Barzanî nameyekê dişîne ji Seddam Husên re. Belê. Dibêje ji kerema xwe re ew bike tap û tank û eskera bide min ez dixwazim êrişî Hewlêrê bikim. Hewlêr bi çeqê azad bû, parlamentoya Kurdistanê li vir bû, di destê Mam Celal de bû. Niha mala Mam Celal li wî derê, mala ku Nêçîrvan Barzanî lê dûrnê mala Mam Celal bû. Li Hewlêrê bi wî awayî piştî name Mesûd digije Bexdayê. Ev nameya ku televizyona Iraqê de tê xwendin. Televizyonê eşkere kir. Belê. Derket got birêz Mesûd Barzanî dice qala Seyîd Mesûd Barzanî. Dice birêz Mesûd Barzanî name şandiye ji serok Seddam dibêje alîkariyê dixwaze. Seddam jî qebûl kiriye tanqo tap û tanqa diçîne. Dîmen jî hebûn. Dîmenê Mesûd Barzanî jî hebûn ku bi Îngilîz Îngilîzî ez bû ez bawer dikim. Erê jê dipirsa dibêje Seddam êdî dostê we yan dijminê we ye? Dijî ne dijminê me ye êdî dostê me ye. Belê. Piştre diçe cem Seddam û maçê dike û hembêz dike û tişkê din. Lê 31 mehê êdî bi gorî banga wî tên 31 mehê êrişî Hewlêrê dikin, bi top û tanqa li Parlamentoya Kurdistanê didin. Dîwarê wê hê reşiyan, dîmen hene, bi dehan pêşmerge şehîd bûn, kesê sivîl hatine kuştinê û bi wî awayî Mam Celal jî ji xwe behs dike eger bixwazin dîmeneke. Wênê wênê wê wênê bi îstîxbarata îstîxbarata Iraqê re wê ê di dua Barzanî û îstîxbarata Iraqê. Belê, belê. Ev serokê îstîxbaratê ye li Hewlêrê ye, ew ji Mesûd Barzanî ye. Belê. Serokê îstîxbarata Iraqê ye. Ew e. Bi xwe jî Mesûd Barzanî jî dibêje, dije rast e, serokê dije îstîxbarat hate nava Hewlêrê, esker nehatin. Lê top û tank hatin. Belê. Erê. Ve wî awayê bi xwe dije Mesûd Barzanî daxuyanî dide. Em Mam Celal vê ce guhdar bikin. Hevalê me dîmenê Mam Celal têkildarî vê mijarê. Belê. Em tev de guhdar bikin. Kurdistan. Duşmenî reftar faşistî Bexda. جارێکی کەش کەلکی وەرگرتەوە لە نۆکەرەکانی، جارێکی کەش کەلکی وەرگرتەوە لە خیانەتی بێ وێنە و ئاشکرای سەرکردەی شۆڕشی چەواشە مەسعود بارزانی کوردکوژ و نیشتمان فرۆش بۆ ئەوەی زات بکاتە سەر پەلاماردانی پایتەختی کوردستان. ئەمرۆ چەتەکانی شۆڕشی چەواشە، چەتەکانی مەسعود بارزانی کوردکوژ و خائین و نیشتمان فرۆش، شان بە شانی حکوومەتی ڕەفتار فاشستی بەغدا پەلاماری پایتەختی کوردستان دەدەن، ئەمەش پیسترین خیانەتیانە، گەورەترە زۆر لە ئاش. کەرەم کە تێ چ بێژی. ئیجا wê çaxê ew dibêje dibêje ji xwe dije bi nav dike hêzên Mesûd Barzanî re dije çete dibêje Mesûdê xwe welatfiroş û kurdkuj Mam Celal ew rojnameya Iraqê ye ew rojnameya Iraqê di vir de çi dibêje dibêje Mesûd Barzanî spasiya artêşa Iraqê kir spasiya Iraqê kir ku kete Hewlêrê. Li wê dî hevdîtina wa ye ez bawer dikim hevalê me careke din bînin ê çara bû ji xwe hevdîtina bi artêşa Iraqê re Mesûd Barzanî bi spasiyê dike di vir de 300 tank 200 top û gelek Leşkerên Seddam pêşengî dikirin car 300 tank li êrişî Hewlêrê kirin. Hewlêra ku hatibû azadkirin wê çaxê di 91 de dinya hemû alemê rojekê de rabûn paralel çêkirin xeta 31 danîn gotin heqê Seddam tune ye ser başûr re bifire. Dinyayê xetek danî got heqê te tune ye Kurd parastin. Rabûn ewan çi kir? Sedam kete pêşa Sedam anîn. Îdî dinya şok bû. Dinya got em dibêjin Sedam tu nikarî heqê te tune. Em ne radibin dikene pêşiyê bînin em çi bikin? Vê çaxê Clinton di çapmenya başûr de heye. Min bi xwe îngilîzî filan min nedît cigî. Lê di çapmenya başûr de gelek behsa wê yekê dikin. Çi ye? Dibêjin Bill Clinton wê çaxê serokê Amerîkayê bû. Çi dibêje? Dibêje tiştê Mesûd Barzanî kirî. Eger min bikira li bo Amerîkayê ji bo Amerîkayê. Dibêje berê xelkê Amerîkayê, berê artêşa Amerîkayê wê parêzvanê me ez bikuştama. Yanî ew xwest xiyanetek mezin e. Tu radibî key pêşiya dijminê xwe tînî welatê xwe. Piştî wê yekê ew ne hemû çê bûne kengê ne? Ew piştî Helebçê ye, piştî Enfalê ye ku 181 hezar insan di Enfalê de hatine kuştin. Helebçe hate komkujkirin. Ew ne hemû piştî wê ne. Radibe diçe dice Sedam ne dijminê me, Sedam bang dike tîne Hewlêrê. Em berê xwe bidin komkujiyeke din a li dijî doza azadiya Kurdistanê. Neferên wê li ser ekranên we wêneyên wan jî xuya dikin. Komkujiya Hewlêrê çawa pêk hat? Wê çaxê sala 97ê artêşa Tirk xwe amade dike bi 200,000 leşkerî êrişî PKK'ê bike. Wê dîsa êriş bike dibêje ez ê bikeme Zapê û ez ê bikeme Başûr ez ê dîsa PKK'ê her tim her tim dijemê xilas kin dîsa dijemê xilas kin. Wê çaxê PKK bi PDK'ê re daxwe bi Mesûd Barzanî re diaxivin peyamê ji re dişînin dibêjin qet nebe tu alîkariya me nakî alîkariya wan jî neke. Xwe bêalî bike rê nede wan. Ew jî soz didin PDK soz dide dije temam ez alîkariya Tirkî nakim. Lê bê naber nişkiye radibin lê dibirinin roja 16 Gulanê kişan roj e? Roja Komkujiya Helebçê ye. Di salvegera Komkujiya Helebçê de li Hewlêrê tajne ser di rojnameya Welat û Azadiya Welat. Şazdeh Adarê de. Şazdeh Adarê de. Belê şazdeh Adarê. Hûn dixwazin. Şazdeh Gulanê de min tê hev kirarî. Belê. Şazdeh Adarê Helebçe ew min tê hev kirarî. Şazdeh Gulanê de radibin tajne ser rojnameya Welat, tajne ser nexweşxaneya Heyva Sor, tajne ser Navenda Çanda Mezopotamya, tajne ser Navenda Konferansa Demokratîk ya Neteweyî û hemû saziyê li wê derê. Ji heşteyê zêdetir şehîd çêdibin. Nexweşxaneya Hewasû de gelek birîndar hene. Dixtora dikujin, rojnamewana dikujin, hunermenda dikujin. Wê çaxê li gorî ku hin kes dibêjin, dibêjin Hozan Serhed jî wî derê xilas bûye. 22 vê mehê salvegera şehadeta wî bû em wî jî bi bîr bînin. Hozan Serhed jî piştre radibe piştî wê komkujiyê strana Hewlêr çêdike, ser komkujiya Hewlêrê behsa wê yekê dike Hewlêr û niha ji ber ku gelek belkî ciwan nizanin, zarok nizanin belkî gelek cara Hewlêrê dîmenê Hewlêrê nîşê didin çapmeniya Başûr jî behsa Hewlêrê dikin wê stranê dadine ser. Lê ev stran behsa komkujî û xirabkariya wan dike. Belê em berê xwe bidin sala not û nihan Rola Mesûd Barzanî, PDK, di komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Apo de, hevalê me bînin ser ekranê pir kurt e, Endamê Konseya Rêveber a KCK'ê Zubeyir Aydar çi dibêje? Yê ku wê demê PDK'ê. Dosyakî bir da hikûmeta Îtalyayê, çûne dan, gotin gerekî hûn Serok Apo li vê dê qebûl nekin. Ew jî Kurd bû. Lê hinekî Kurd jî bi hevaltiya dijminan dikin, yanî ewa jî nayê qebûlkirin. Rastî. Roleke çawa rabû hingî? Em ev Kurdê wê bîr bixin ji ber ku hê gelek em dixwazin hemiya bidin êdî. Ji ber ku 98ê weke hûn dizanin nehê cotmehê Birêz Ocalan ji Sûriyê derket, piştre çû derbas bû bi rêya Êdî pêvajoyek bû ve gihîşte Romayê, gihîşte Îtalyayê. Tirkiye kampanya dane dest pê kirin, digere derkeve gelek tişt kirin. Wê çaxê Mesûd Barzanî, Mala Barzanî radibin dosyayê dibin didine Îtalyayê. Endamê konseya keçekê dibêje piştre Duran Qalxan. Belê di van rojên borî de demek nêz bû di van rojê borî de got. Behs kiribû. Bi wî awayî dibin dosyayê didin. Ew jî tiştekî karesateke mezin e. Çawa lîderekê Kurd a ku behsa Pêşengiya şoreşekê dike, şoreşeke modern dike. Bi wî awayî tu radibî diçî dosyayê didî Îtalyayê te dibêje qebûl neke li wî derê. Yani tu dixwazî çi bikî? Birêz Zubeyir Aydar jî dibêje êdî hin kes ji dijminayetiyê zêdetir jî tişta dikin. Gel dijmin, tu wî dijmin re dibêjî dijmin. Pêwîst e Kurd vê yekî wan rastiya bibîne. Behsa wê yekê dike. Mixabin ev mirov nayê şirvekirin, mirov nizane çi bibêje. Ji ber ku ewqas karesateke mezin e. Em bêjin îro Eynî tişt li sebata serê Mesûd Barzanî li zindaneke Seddam Husên biya gelo gir kelê gelê Bakurê Kurdistanê wisa lê binêriya. Pêwîst e ew jî wisa nêzîk bibin. Lîderekî Kurda ye li wî derê ji bo doza Kurda xwe feda kiriye 26 sal e li zindanê ye di bin tecrîdeke giran de ye û bi vî awayî tu radibî li hemberî wî daxî û tu carekî banga azadiya wî nakî, tu carekî tiştekî nabêjî, tu carekî nabêjî ew çi tecrîd e. Ew vê yekî gerek Kurd bi rastî ji wê Û vê neheqî qebûl neke wê Belê. Niha em berê xwe bidin sala 2014an, saleke girîng, fermana Sisiyê Tebaxa 2014an, reva hêzên PDK'ê ji Şengalê xwedî roleke bi çi rengî bû Mesûd Barzanî û PDK di vê fermanê de bi kurtî wê jî em bîra temaşevanê xwe bixin. Niha em me behsa tecrîdê dike, behsa Rêber Ocalan kir. Çima tecrîd ewqas giran dibe? Ji ber ku ji fikr û ramanê Birêz Ocalan ditirsin. Birêz Ocalan Paşerojê dibîne, pêşbîne, zû dibîne tişta. Em hemû dizanin Birêz Ocalan ne helbestwan e. Sala 2010 an helbestek nivîsî. Bi navê Xweziya li Şengalê bûma li ba Derwêşê Evdî bûma. Çi dibêje di wir de? Di wir de bi vê yekê behsa parastin û girîngiya Şengalê dike. Dibêje eger li wê derê bi sedan hewarî hebin, êdî li wan çiyayên azad ya ku bê misogerkirin Kurdbûn e, azad e dibêje. Di vir de pkk ew mesaj girt, rabû 12 kes, 12 hewarî, 12 gerîla amade kirin bişîne Şengalê. PDK'ê Mala Barzanî pênc ji wan girtin, heft xilas bûn gihîştine Şengalê û dema 2014 an. Komkujî pêk hat ferman çêbû wan hefta rabûn pêşengiya berxwedanê kirin beşeke girîng ya Şengalê parastin hetanî gerîlayên din hetanî YPJ û YPG gihîşte Şengalê. Di vir de roleke xirab lîstin. Di Rûdawê de di televîzyonên PDK'ê de wê çaxê Dîmenên pêşmergeyan li kêleka DAIŞ'ê dihatine weşandin. Di niha jî di medya civakî de gelek belav dibin. Henek dikirin çeteyên DAIŞ'ê bi pêşmergeyan re henek dikirin dilîstin. Ev ne kengî bûn? Ev ne berî êrişa li ser Şengalê bûn. Di vir de tiştekî din ê girîng, niha li dijî Mesûd Barzanî, Mesrûr Barzanî, mala Barzanî ji bilî nêçîwana dijî yên din li Washingtonê, li Amerîkayê dozek heye. Di vê dozê de Ya beşa herî girîng çi ye? Dibêje Barzanî bû sedema ferman û qirkirina Kurdên Êzdî li Şengalê, Şengal firota DAIŞ'ê. Belê. Washington Post dosyayeke mezin veşandibû, dibêje 2014 heta 2019 şeş sala mala Barzanî bi çeteyê DAIŞ'ê re ticaret kiriye. Yek pêşengî kiriye Sîrwan Barzanî ye. Bavê Sîrwan Barzanî, Luqman Barzanî, Sabir Barzanî û Ubeydullah Barzanî sê birayê Mesûd Barzanî ne cem Seddam Hisên bûn. Belê. Heta salê dawî jî Silêman Barzanî li ku bû? Li cem Seddam Hisên bû. Niha em referandûmê bînin bîra xwe, biçin 2017 an dîmenê pêşî beriya referandûmê kurt kurt em pê dakevin heval Îkram em guhdar bikin. Eger serî girt xwe me nîmetê kewî. Eger serî negirt wek ewaney ke her li êste we alên ême li gel ewe nîn û xetere û wa dibîtin û sinûr degîrê û li birsan demirîn êwa wexte rêgo kirawe ye sinûrekan dikene we eme Bexda eme rêgey hemû ewe bilên em kabira şêt bû eswarî serî xwî bû hemû xetay ew bû. Ew wexte min hazir im bo em meseleye serim le serî dabnêm û bo xelkî tê jî bo xwe îdare bilên em kabira şêt bo Em Nêçîrvan Barzanî guhdar bikin. Ki em bi pir kurt ji ber ku min xwest ez bi giştî bidim ez nêrîna te bidim. Em Nêçîrvan Barzanî bidin. Çi gotiye? Em guhdar bikin hevalê. Rast e be pêy yasa Serokayetî Herêmî Kurdistan Erkî Fermandeyî Giştî Hêzekanî Pêşmergeyî li ser şan e. Belê, em ya siyemîn jî bênin. Piştî referandûmê Mesûd Barzanî çi gotiye têkildarî radestkirina xaka Başûrê Kurdistanê? Çendî hewlman da şer nebît. Pêşmerge zorêk li navçekanî tirî çol kir tenha bo ewey xwên nerijêt û ew şwênaney ke ceyş û heşd hatûne têy de hemûyî ewe bûwe ke bi aştî çol kirawe û pêşmerge şerî têda nekirdo. Bawer dikim hate fêmkirin bi giştî. Tê çi bibêjî heme kurt em derheqê vê de wê nexşe jî bê ser. Piştî vê nexşê heval no nexşê jî bînin ser ekranê yekser em giştî behs bikin. Normal te madem dibije serokê herêmê me te bije pêşengiyê dikim ez ê referandûmê çêkim te nikarî kilîdê deriyê parlamentoyê bidî. Te parlamento kilîd kiriye. Te rabûyî wekî qumarê dilêzî te dibije eger çêbû bûye. Eger çêj nebû bêjin ewe xetê wî bû ez ê serê xwe ser danim. Kerem ke serê xwe ser danî. Te serê xwe ser nedanî te nîvê başûr ser danî. Piştî wê yekê çi dibêje? Tu madem behsa serxwebûnê dikî, tu behsa referandûmê dikî. Bê xwînrijandin nabe, bê parastin nabe. Dije tenya tenê ji bo şer çênebe, ji bo xwîn nerije. Me çi hew destê me hat me kir. Ji bo xwîn nerije me dêje herêm vala kir. Me çol kir dibêje. Me çol kir yani çi me vala kir, xwîn kir. Te çi çol kir? Binêr nexşa sere wî ye. Herêma zer heye, herêma zer. Belê. Hemû bê şer bikin, bê gulekî biteqînin bi aştî çol kirine. Ji bo xwîn nerije. Belê. Ji bo xwîn nerije yani 51% xaka başûr e. Dane hêzê Heşdê Şe'bî dane Iraqê û xwe paş nekişana tena bi xwîn nerije. Serokê Herêm Nêçiwan Barzanî çi dibêje? Dibêje fermandariya hemû hêzê pêşmergeya serokê herêmê ye. Yanî çi? Vê çaxê 2017 Mesûd Barzanî serokê herêmê bû. Yanî fermandarê hemû hêzê pêşmergeya bû. Rabûn çi kirin? Bi cihê ku biparêze di fermandê hemû pêşmergeyan ê rabû çapemeniya xwe eyar kir gotin bêjin yeneke firot. Heyran qurban yenekeyê çawa bifiroşe? Yeneke hizbek e, partiyek e. Eger partiyek eqas hêz heye dikare bajara bifiroşe, nîvê welat bifiroşe tu çi kî wê çaxê? Tu çi dikî wê çaxê serokatiya herêmê? Tu fermandeyê giştî nizam dem ez barim Belê sê deqê me dawî man em ê ser roja xwe rawestin vêce. Em wa di wêne dîmenê me dî hene lê em biçin ya nozdeha hevalno em derbas kin me behs kir bi taybetî lê em biçin ya nozdeha em dema mayî kurt em behsa roja xwe bikin. Dagirkeriya Tirk dibe başûr PDK ya nozdeha belê li ser ekranên wê ye ev ji xwe me parve kiribû bere li nav sînorê başûrê Kurdistanê bi dehan kîlometre di nav vê xakê eskerên Tirk nivîsîne ketina vê dê qedexeye der Tirkiye PDK û malbata Barzanî ji bo çi dagirkiran dibin Başûr? Heme kurt deqekê em nêrîna te bigirin, bersiva te bigirin. Bi erebî nivîsine memnû duxûl hudûd Tirkiye. Bi wî awayî me got yanî her tim. Tişta mala Barzanî ya kêyî herî serkeftî çi ye? Her tim xiyaneta xwe wek serkeftin nîşanî gel dane. Her tim xiyanet kirine berî ku xiyanetê bikin kesên din xayîn îlan kirine û xwe wek şoreşger nîşan dane. Di mala Barzanî de heta niha hûn nikarin yek kesî, yek neferî nîşan bidin ku şehîd bûye ji bo Kurdistanê. Ji bilî Şêx Evdilselam Barzanî ku ew jî Tirka îdam kir, niha xiyanetê li bîranîna wî dikin. Ew niha dîmenê ku ser ekranê ye, Xiyaneta li Şêx Evdilselamê Barzanî ku birayê mezin yê Mela Mistefa Barzanî bû. Tirkan Mela Şêx Evdilselam îdam kir, tu radibî dikevî pêşiya eskerên Tirk, dibî Parlamentoya Başûrê Kurdistanê biryar girtiye, gotiye gere hêzê Tirkiyê derkevin. Tu çi dikî? Tu radibî hêzê Tirkî Başûr dibî wê derê. Tu dibêjî pkk erê, dibêje pkk behane ye. Pkk çi dike? Pkk li dijî top û tanq û kîmya û hemû kîmyasal û madeyên şîmyayî li ber xwe dide, şehîda dide. Tu çi dikî? Tu maskeyên ku li dijî kîmyayê xwe diparêze digirî. Te eskerê Tirk de nav Amêdiyê de bi top û tanqa derbas dibin. Te birine Başîqa, Başîqa nêzî Mûsilê. Ma nêzî Mûsilê pkk heye. Hêzê Tirkiyê çi dikin li Başîqa? Tirkiye bi caran her tim eşkere dibêjin, dibêjin Mûsil ya me ye, wîlayeta me ya endam çi ye, weke hêzên Osmanî lê dinêrin. Dema dijîn Mûsil, Ji Hewlêrê bigire hetanî nizanim Silêmanî her der nav Mûsilê de dibînin. Armanca wan dagirkirin e, bi wî awayî Êraqê û Tirkiyê li hev kiriye. Tirkiye du alî dileyze. Li aliyekê bi Êraqê dilîze, li aliyekê bi PDK'ê dilîze. Lê çi dibe bila bibe, ew peyman li dijî Başûrê Kurdistanê ye. Di encamê de wê Başûrê Kurdistanê statû ji dest here. Eger hêzê Êraqê hatin girtin, Tirkiye kêfxweş e, yê bêje ji dest Kurda derket ew şaşiya ku min kiribû li Bakurê Êraqê dibêje. Her tim dije li bakurê Iraqê me şaşî kir. Vê şaşiya xwe rast bike. Eger tiştek ji kete destê Tirkiyê, Ne weke êdî weke terorîstan bi nav dikin. Eger ciyek jî dagir kir, yê bije temam xwe re cî dagir kir, awa dijî armanca wan ji holêrakirina wî sîstemê ye. Lê Mesûd Barzanî, mala Barzanî jî mixabin pêşengiya wê yekê dike. Tiştekî de bêjim kurtî nizanim dem heye an na. Ema kurt. Çima Mesûd Barzanî ew ti cara bi behdînî naaxivin, bi şikakî an jî bi kurmancî naaxivin. Bi xwe kurmanc in. Ji ber ku sala 1930 Iraqê biryar da bi kurdî perwerde çêbe. Tirkiyê mudaxile kir 1930 pkk hebû. No. Tirkiyê got ez naxwazim ez bi qebûl nakim bi kurdî perwerde hebe. Iraqê got welatê min e ez didim te çi ye. Got wê çaxê ez qebûl nakim bi latînî û bi şikakiyê bi kurdmancî hebe. Gotim tenê bila bi soranî hebe. Wê çaxê Behdînanê helwest nîşan da Dihokê û herêmên din, gotin em ji soranî naxwînin em ê erebî bixwînin madem hûn qebûl nakin. Ji vê rojê ve heta niha mala Barzanî newê ji tirsa Tirkiyê bi zimanê dayika xwe biaxive. Ser ekrana her tim bi soranî diaxivin. Ji bo çima? Ji tirsa Tirkiyê. Belê. Tirsa tirsa Tirkiyê nikarî bi zimanê xwe biaxivî êdî tu çi dibêjî? Belê. Zor spas heval Îkram. Bernameyek têr û tije bû, tije agahî bû. Bi rastî her yekê hêjayê merov gelek sibeh bikerê. Belê. Ji ber ku dema me têrê bikeve. Helbet wê li pêşiya me wext hebe em ê hê bi bernameyên cuda vê heqîqetê bêjin. Bê çi heye, çi heqîqet, çi rastî hebe em ê di bernameyê xwe yê bê de jî bêjin. Mala te ava. Saeta te xweş. Saeta te jî xweş. Spas her hebî. Belê temaşevanên hêja weke me gotî wê her berê me, çavê me li heqîqetê be weke kedkarên çapemeniya azad Weke di vê bernameyê de jî me nîşanî we da, me ji we re ragihand, hûn jî her bi wê heqîqetê, bi wê rastiyê re bimînin. Berê we her li wê be, şeva bimîne xweş.